Direkt şurada. Sanayi kaldı. Bak, gene. Wekî tê zanîn em wek penaberên siyasî yên Bakurê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê dijîn. Hebûna me ya li herêmê di çarçoveya kanûnên navnetewî û yên Herêma Kurdistanê û Iraqê de ye. Wekî penaberên siyasî parastina me di bin berpirsiyara Rêberiya Herêma Kurdistanê û saziyên navnetewî yên wekî Kurdistanê wekî navnetewî yekbûyê de ye. Lê tevî vê yekê de ji dema ku em hatine Herêma Kurdistanê heya niha tîmê rêberiyê zext û tehdîdên dewleta Tirk tên. Li rex zextên dewleta Tirk gelek hevalên me bi awayên qanûnî û dûrî pîvanên netewî ji Hewlêr, Duhok hatin derxistin, bêkar hatin hiştin. Li Silêmaniyê jî dewleta Tirk dest ji tehdîdên xwe berneda û pir bi rehetî li naverasta bajêr hevalên me hedef digire, birîndar dike, qetil dike yan jî bi awayekî eşkere bi kuştin tehdîd dike. Em dizanin dewleta Tirk dijminê gelê Kurd e û yê me tewanî û wek û ev yek gotin li ser nîne. Lê ya me diêşîne ji bo me dibe pirs ew e ku çekdarên dewleta Tirk çawa dibe li Herêma Kurdistanê bi awayekî bê minnet hevalên me gulebaran dike, nayên girtin û ceza li wan nayê birîn. Wek ku tê zanîn par hevalê me Ferhad Bawiş Qondo li Silêmanî rastî êreşa çekdarî hat û bi tesadîfî ji bûyerê birîndarî filitî. Her çend e ne endamê me ye jî ji piştî hevalê Yasîn Bulut li taxa Çarçira ya Silêmaniyê bi awayekî namerdî hatin qetilkirin. Ji ber hesabê wan nehat pirsîn herî dawî di 17 Gulanê de hevalê me Zekî Çelebî li ber cihê xwe yê kar rastî êrişa çekdarî hat û şehîd bû. Ji ber ku kujerê hevalên me nayên girtin, nayên eşkerekirin û ceza li wan nayê birîn, metirsiya li ser jiyana me tevam berdewam dike. Tevê hemû çalakî, bangawazî û hewldanên me ji heya niha ji saziyên ewlekariyê û ne îradeya siyasî Herêma Kurdistanê, ne sîstema dadweriyê, ne saziyên navnetewî yên di îdia dikin mafê mirovan diparêzin, guh nadin daxwazên me û bangên me jî nedîtî ve tên. Eger gotin di cih de be dibêjin me nedît, nebihîst û nizanin. Sedema li ber Dadgeha Silêmanî kombîna me a îro jî ew e ku em banga bi cih anîna berpirsiyariyê xwe yê li sîstema dadweriya Herêma Kurdistanê bikine. Tevî hati gotin çekdarî êrişî Ferhad kiriye, hatiye girtin jî em jî çarenûsa doza wî agahdar nînin û nizanin bi rastî girtiye an na. Ji ber heya niha jî dadgeha ji bo îfadeyê gazî heval Ferhad nekiriye û giliyê wî guhdar nekiriye. Her wiha tevî ji bo heval Zekî Çelebî daxwazî çêbûye jî heya niha sîstema dadweriyê de ti gavek neavêtiye û bêdengiya xwe ya li beramber bûyerê diparêze. Lewma em dixwazin îro vir çend pirsa arastayê Dadweriya Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî Dadgeha Silêmaniyê bikin. Em dixwazin pirs bikin. Gelo tawanbawirê ku êrişî Ferhad kiriye bi rastî hatiye girtin? Eger hatibe girtin dadgehê çi ceza lê biriye? Ya duyemîn jî ji bo girtina kujerên heval Zekî Çelebî û Yasîn Bulut biryara dadgehê derxistiye. Eger dernexistiye çima çi astengiyê li pêş heye? Wê derbarê wan terorên siyasî de riya giştî ya Kurd agahdar bikin û hêzên li pişt wan êrişan eşkere bikin. Eger bersiva wan pirsên neyên dayîn bê guman wê dadweriya Herêma Kurdistanê bikeve jêr gumanan û gelek pirsiyaran. Li gorî agahiyên ku herî dawî derketine kujerê heval Zekî û yê heval Yasîn Bulut reviyane Hewlêrê. Eger reviya bin Hewlêrê jî ma Hewlêr ne Herêma Kurdistanê ye. Eger li Hewlêrê jî be. Hêzên ewlekarî û dadweriye nikarin kujeran bigirin. Helbet ew sedem nîne ji wer ji vir bang li hemî saziyên peywandîdar û bi taybet jî dadweriya Herêma Kurdistan dikin ku berpirsiyarên xwe yên qanûnî, mirovî û ahlaqî bi cih bînin û demek ji dema din zûtir biyê di bin zextê di dewletekê de an jî aliyekî siyasî de bimîne, erkên xwe yê beramber welatiyan bi cih bîne. Wekî encam jî em dixwazin daxwaz dikin derbarê çarenûsa çekdarî êrîşî Ferhat Baxişqondî kiriye, Raya Giştî û MG û me agahdar bike. Doza qetilkirina heval Zekî û Yasîl Bulut Yasîn Bulut bixin rojeva xwe. Komeleya Karkerên Mezopotamya.